Û li demê ku hêzên Iraqê pêşketinan li berokên şerê derxistina Komela Dewleta Îslamî DAIŞ ji Mûsilê dikin, Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî gefeya girtina rêkên revê li cîhadiyan dike. Pêşmergên herêmê jî li ber e li çend rojên dahatî DAIŞ ji Başîkê derxin. Komandarên hêzên hevpeymana û leşkerê Iraqê dibêjin wan berokên berrevaniya Komela Dewleta Îslamî DAIŞ li nêzîk Mûsilê şikandine. Serbazên Iraqê li rexê Gokcelî ne rendeka rojhilata Mûsilê û hêzên pêşmergeyên Herêma Kurdistanê 300 metran nêzîkî Başîkê ne. Wan li ber e li du sê rojên dahatî DAIŞ ji wî bajarokê Êzdiyan li bakûra Mûsilê derxin. Ev e du heftiye hêzên Iraqê digel pêşmergeyên Herêma Kurdistanê û milîtanên Şîe berev bajarê Mûsilê diçin. Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî çavsorî li cîhadiyan kir û got, Rêka revê li wan girtiye û baştir e xwe bidin dest. Em ê hemû rêkan li DAIŞ'ê bigirîn. Bi anehiya Xwedê em ê serê mar jî bikîn. Em ê rêkên ravên li wan bigirîn. Wan bijare bimîne ya yê xwe bidin dest yan yê bên kuştin. Li gundên nêzîk Başîkê xelk derdikevin, xwe vedidizin û digehînin erdê rizgarbûyî. Bi sedan malbat digel zarokên xwe bi piyan ji herêmê direvin. Netewê Nêgirtî huşdarî dide ji egera ku DAIŞ hezaran medeniyan bikin berokên şer de çend hêzên hikûmetê nêzîk bibin. Li gor rajimarê Netewê Nêgirtî milyon û 500 hezar kes di Mûsilê de ne. Heta niha 7400 ji wan e ji malên xwe reviyane. Nêzîkî 30,000 serbazên Iraqê bi alîkariya hêzên taybetên Amerîkî û bi piştevaniya hêrîşên firokên Amerîkî, Fransî û Brîtanî hêrîşî Mûsilê dikin. Zanyariyên leşkerê Amerîkî texmîn dikin ku 3000 heta 5000 milîtanên DAIŞ di nav bajarê Mûsilê de hene. 1500 heta 2500 şervanên wan li berokên şeran e, 1000 şervanên biyanî di nav wan de ne. Hêşta ne diyar e ka kengî dê bi êkcarî herêm ji DAIŞ'ê paqij be û xetera wê li ser jiyana xelkê namîne, lê digel rizgarkirina bajarekî Kristiyana li Bakûra Iraqê bo cara êkê piştî du sal û nîvan nivêj li kenîseyê hat kirin. Xelkê wî bajarokê Mesîhiyan dibêjin milîtanên DAIŞ bêrêziya pîroziyên wan kir. Heta niha DAIŞ ji 90 gundên dorûberê Mûsilê hatine derê xistin û rizgarkirina bajar dê şikestina DAIŞ be. Lê şareza bawer dikin şerê girtina wî bajar li çend heftiyên dahatî dê bi zehmet be ji ber jimara mezina medeniyan di bajar de û di jêr destê DAIŞ de ne û herwesa sivîlên ji bajar direvin dibêjin DAIŞ derokên bajar û rewan rêk û avahî bombpirêj kirine.